Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, em careke din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava taxên Dirbêsiyê jî, ji xwe gotina me dibêje, Xwe nespêre dîwarên derizî yan jî dîwarên xerabe. Ev gotina me îro niha jî em ê ji welatiyên xwe bipirsin, gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehlen û sehlen ser çava. Tu çawa yî xaltîkê? Baş ya bo tu sax bî. Sax be. Xaltîkê em destpêkê te nas bikin. Ez Zehiya me. Zehiya ser çava xaltîkê. Tu çawa yî siheta te çilo înşala baş e? Elhemdulillah tu sax bî. Elhemdulillah. Xaltîkê ji me gotinek pêşiya heye ji xwe em pê îro daketin. Gotina me dibêje pişta xwe bi dîwarê derizî ve girê nede. Yan jî pişta xwe nede dîwarê derizî. Yanî ev mana, ev gotin e. Ev çi mana vê gotinê ye? Ev gotin ji xwe bav û kalê me gotine. Çi qesda wan ji vê gotinê ye? Ê veya veya her kes me re pişta xwe bi her kesî girê nede û her kes yanî xêra me re naxwaze. Vê wextê yanî dostê me re jî hene û dijminê me re jî hene. Û Xwedê Teala dibê emrê Xwedê yî. Bes Xwedê Teala negotiye xwe li ber dîwarê ketî. Yanî dibê ku me re bi yekî bawer bi dûr a. Dihat mere pê bawer bibe tu nas bike ev îsa baş ya ne baş e û dawiyê mere sîqeta xwe pê bîne. Jixwe carna bi gotinekê hinek yeqîn dikin na yanî dibê ku mere neyê xapandin. Na her îsan yanî pişta xwe pê xurt neke. Îsan giş ne dostê mere ne. Dijminê mere jî pir in û dostê mere jî hene. Erê walla. Saeta te xweş bi xaltîkê. Xweş bi, sax bi, ya hele û sehlen ser çava. Merheba. Serçavê mamoste Maher. Çawa yê çi halê te yê? Elhamdulillah çawa ne? Sax be. Destpêkê em û guhdar te nas bikin. Xwedê ez birê te Yasir Sadûr im ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava. Ser çava bira Yasir. Çawa yê? Sihet çilo yê? Elhamdulillah maşil hal maşil hal. Karê te çilo yê bira Yasir? Ji xwe em derin tu felafil çêdike, met'ama felafil û patata û. Baş elhamdulillah. Tu çi û çi çêdike li vê deka? Xwedê met'ama felafil û tiştê adî patata wan tiştê mal hazirî. Xwedê rizqê te fire bû, Xwedê te birizqî. Sax be hebîbî sax be. Birayê Yasir ji xwe em hatine gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje xwe nespêre dîwarê derizî. Yanî wek bi erebî jî dibê yanî la tisned lil hêt el mayil yanî tişkî werê dibêje. Ya jî gotinek dibêje xwe nespêre dîwarê xerabe yanî ev vana giş wê maneyê didin. Ev gotin bav û kala gotî yanî çi mana vê, çi qesda wan ji vê gotinê? Qesda wan ew e jî em kêfxweş in hûn hatin vê de. Bi xwedî ser mersela eno xwe nespêr ser dîwarê xerabe bilmamel elmucmel. Ê ya mamoste me her çawa yî hema wed'ê rahin mesela ê hawer dora me bi xwedê giş xerab in. Ê hawer dora me ê dûr û dûr. Tê yek bocê te dikene û bi nefsel weqt Tê ji dawî dinya ser serê te xera dike. Ev e yek ji yekayî mesela. Yani divê me rast e pê bawer nebe. Bawer nebe mesela. Ne bi her kesî. Ne her kes heval heval mesela. Ev e ya yê me hûn nerîna me hewayî mesela. Yani divê me re zû neyê xapandin. Na na ve ya sab ve ya. Yani wek tu me re hûn wan. Me re xweşik hevalê xwe bineqîne. Mezbût. Gelekî spas, saeta te xweş be. Serçavê mamoste Maher û ehle û sehle. Merheba ya bo. Ser çavê me alem salem. Çawa yî çi halê te yî? Sax Xwedê te bistirîn Xwedê we bistirîn înşallah em sax. Em karin te nas bikin. Ez Mihemedê Hecî Beşîr jî ba bi selam im. Ser çava ya bo. Tu çawa yî siheta te çilo yî baş înşallah. Elhamdulillah em sax bin Xwedê we bistirîn baş elhamdulillah tu qedê. Înşallah daîmen sihet baş be. Elhamdulillah. Ya bo em îro hatin cem te gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me gotinekî kevnar û di civakê de wer tê gotin yanî. Dibê xwe nespêre dîwarê derizî. Yan jî tu carna dibên xwe nespêr dîwarê xerabe, dîwarê ketî yanî giş wê manê didin. Dîwarê ketî ye. Ê ekîd ev gotin ne ji valatiyekê hatî. Ev gotin e ev çi mana wê yanî qesda wan ji vê gotinê çi ye? Mana wê nû ku xwe ne ciyê talûke neke ciyekî tu zanibi ne em em bê xwe nekevê yê. Mana wê giş ev ma çi yî mana? Ev mana wê. Yanî zû zû mere bi her kesî bawer nebe. Rast e, mere bi her kesî jî bawer nabe nekenê. Bi dev dost in û bi dil jî dijmin in. Xayet nîwan hene. Û carna jî tiştek bi serê yekî diqewime dibe ya û nesîbî ev bû Xwedê wilo cêr xerab bes nabe min xwe sparte cîkî ne durist. Wela waya waya destê mere de yî ne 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 Haşa xwe Rebbilalemîn ne dijminê kiskî. Na. Gelekî spas ya bo saeta te xweş be. Ser çavê min û hale û sale. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gera xwe bi dawî dikin. Ji bo gotina îro em pê daketibû nava taxên Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Xwe nespêre dîwarê derizî. Ji xwe ev gotin gelekî wata wî heye. Her tim di civakê de jî tê bikaranîn. Ev gotin balê dikişîne li ser mirov gerek hayê mirov ji me re hebe. Ne her dostên me re dost in, ne her hevalên me re heval in, ne bi her gotinekê me re zû bawer bike. Ji ber ku çi mirov bin ille wê neyarên wî hebin. Yanî wekî hûn dizanin dijminê me re li pêşiya me re yê me re wî dibîne nikar me re bixe. Lê dostnî ne rast, hevalnî ne rast, kesên ku tu bi wan bawer bûn û ne li gorî wê baweriyê derketin, ewana wê karibin te bixin. Ji ber wê dibêjin xwe nespêrin dîwarê derizî yan jî dîwarên xerabe yan jî dîwarên ketî. Ev bû guhdarê me gotina me bû. Li benda me bin hetanî xelekekî nû û him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.